Lê derfeteke pir mezin ji jiyana muzîka kurdî re vekir. Mamoste Ehmed Ezîz stranê ji min re hazir dike, ez wek mesela dikevim nav petê xwe zebeşa ji xwe re dineqînim. Ez bi ev stran û ev û ev û ev û ev dibe kasêteke deh stran 12 stran ji min re dixe kasêtekê û ez dibim ser derribim. Piştî ku ez baş hafiz dikim gotinê wê û awazê wê, em tînin îcarê me got xwarzê min Lezgîn Xalid di bingeha stranê me de zanî çawa jêr muzîkê dînî çawa wek dibêje yanî tewzî'ê jêr çêke û xweşik çêdike û ev kasetê me dikaribe ê sê ribê ê pir wî çêkirî û studyoyê me maşallah çêbûnî yanî ne wek berê ye. Yanî alîkarî heye. Li gor hunerê kurdî alîkarî heye ne wek hunerê ereba bi buhayî ji me çêdikin. Lê li gor wez'ê kurda ev zêde wilo çênabe. Yanî wê kasetê bisecilîn ez li ser bideribim. Şixulê mehkê 15 roja 20 roja hesebê dora me bê û em tomar dikin. Xîlaf ti carî çênabe mamoste stranê li gor dengê min çêdike. Tebeqa gi zane dengê min digê ku û çawa ez vedigerim yanî li gor dengê min çêdike. Xîlaf ti carî çênabe. Û ew zane gi meselen tebeqa çêdike zane gi ez digê me û ez dikarim yanî vê stranê pêk bînim. Gor dengê min çêdike. Wexta xeynî bi vê stranê bistirê zehmet ser min. Mehmûd Ezîz Şakir mezinekî weke bayê ye. Di her demî de karê awazeke pir çetin bigihênê guhdarekî pir dûr. Derfet hebin an nebin êdî ev ne pirsgirêk e. Ez benî yek stranê min stranê geleka stranê min strayê bi rastî ji wan yanî xwarzê min Selah Kîkî, Seîd Kîkî, Mistefa Xalid, Heme Şêxo, Şêrîvan, Gulistan, Ronî Can, Hemîd Silêman geleka stranê min strayê Zubêr Salih lê rehmetî Ehmed Şêxo bi rastî gelek stranê min strayê yanî dikare bêje Berdilên pir şêrîn e, debaxan dil, dewrê, Zeynebê, Gulîzarê, Hebs û Zindan, Peymana min şêrîn yar e, Qedera min çend gelek stranên min strayî. Lê ez naqeherim cem normal e yanî. Ehmed Şêxo gelekî dostê min e, jê hez dikim rehma Xwedê lê be, min alîkariya wî kiriye. Ez naqeherim. Tawana ku dengê Ehmed Şêxo guhdarî bike, stranên min kêfa min tê. Normal e. Gulîzar, hebs û zindan, li ser sîngê behrê, yara zor ciwan, Nazlî can. Awazên hestên Kurdan gelek caran heyecan kirin. Nazlî can yanî pîrekek ne normal e yanî wek tu dikaribê mucîzake di qirnê bîsta de. Malayê vekirî bû ji hunermenda re ji şuara re yanî malayê ne malayê bû. Kîja fenan, hunermend derbasî malayê biba, wek derbasî mala xwe bibe. Ji xwe qehwa xwe çêkira, xwarina xwe çêkira, rabe, rûnê, rakeve. Kesek jê nabe tu çi dikir, çi nakir. Yanî mala hunermenda bû, av hunermenda av şuera a bû. Cegerxwîn, Qanatê Kurdo, Hamid Bedirxan. Gelek hunermend di wê malê de wek dibê rabûn û rûniştin û vê însana rokê çavê xwe ji hunermenda terk yanî teng nekir. Mala hunermenda bû. Mamoste Ehmed Ezîz stran ser wê çêkir. Ino însanek muhterem e û însanek ji hunerê hez dike. Rabû stranek Nazlîcan, strana Nazlîcan ser wê çêkir. Pêşketina hunerê ezbenê ji neheya teqenî û gelkî pêşketî. Berê teqenî tune bû. Yanî hunermendik di nav hunermenda xwe ta xwe derxiste gelek westandin jêr gerek bû heta gi dikaribe di nav hunermenda de xwe derxîne. Ana. Laser çêbûye û kompûter çêbûye û yanî kîja hunermend dibistirê bû hunermend. Berê ne wa bû. Berê êk dest hunerê dikir nizanî wê bigê çi qonaxê wê bibe hunermend nabe hunermend. Mewhîba di hundirî wî di wî dehf dida ne ku wela ez ê bibim hunermend ji bo ez para derxim. Ez ê bibim ez ê li orxim ji bo ez rojê hezarka hatî bînim mala xwe. Ne wa bû berê. Berê huner di xwîna însan de bû, di xwîna me de bû. Me distira em nizanim ê bikin çi qonaxê. Ez ê bibim hunermend, ez ê herim di îzahê tomar bikim, ez ê para derxim dernex ez vê nedifikirîm. Me şev çê dikirin ez para nedifikirîm ez ê çi qasî bînim çi qasî nînim. Bi hezaran min şev çê kirin li Iraqê û li Urdun û li li heta gihaşt merhela gi di yûbîla a yûbîl fidî a Melek Hisên. Cemîya Selahedîn dawa ji mir çêkir, min û Wedî Safî me heflak çêkir li Urdun. Piştî wê dawak ji mir çêkir, min û Muwefeq Behcet me heflak çêkir, car din munasebat mezin bû li Urdun ew jî ino dixwestin Cemîya Urdunî a Selahedîn ino hunerê kurdî jî derbas bikin navê erebî ino em jî em caliya kurdî li Urdun in em dixwazin tişkî ji welatê xwe re pêşkêş bikin. Û du stran li Urdun bi tescîl tomar kir Perwan û strana Gulînar li Urdun Firqa Muzîka a Urdunî min tomar kir ji xeynî ê ê Iraqê ê Ezga Kurdî. Yanî bi gelek westiyan heta min gihaşte vê merhelê ne bi hesanî in wela ez bûm Mehmûd Ezîz.